Ji navenda Nûçe TV dema xweş bê temaşevan û hezkerên sporê. Îro jî derbarê rewşa dawî ya sporê bi girîngtirîn nûçe li pêşberî we me. Temaşevanê hêja Şampiyoniya Rojava bi beşdarbûna çar tîman îro li Elmanyayê li bajarê Hanoverê hat lidarxistin. Tîmên ku beşdar bûn jî tîma Hesekê, Qamişlo, Kobanê û Efrîn bûn. Şampiyoniya Rojava ji saet dehê sibehê ve bi merasîmeke bi coş û kelecaneke mezin û bi filiklora kurdî ku bi stran û dîlanên kurdî dest pê kir, niha jî em bi hev re li vê coş û kelecana kurdan binêrin. Belê temaşevanên hêja wek ku dibînin gerek hûno bi rengekî piratî silava bidin hev silava silav li hev bikin Kurdo Efrîn Kobanê kî ser bikeve zarokê gundî yan zarokê piştedûr yan Ciwan Ebbas Ciwan Mihemed wê nêxe temaşevanên hêja ji bo Efrîn ji bo Efrîn Ciwan Mihemed temaşevanên hêja Beledî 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 ji bo Efrîn Ciwan Ciwan Mihemed Ciwan Mihemed Ciwan Mihemed. Mêrdîn Spor yek ji tîmên nû yên Lîga Yekemîn ya Trendyol e. Qonaxa sêyemîn a kampa xwe ya perwerdehiyê ya berî demsalê li Boloyê ji bo sîzona sala 2026 û 2027 an berdewam dike. Di bin rêveberiya rêhenerê sereke Ahmet Çîngöz de tîma Sor û Şîn li ser perwerdeya taktîkî, hêz û kondîksiyonê disekine. Mêrdîn Spor yek ji tîmên nuh yên Lîga Yek Tredyolê de qonaxa sêyemîn ya perwerdeya berî demsalê li Boluyê ji bo sezona sala 2026, 27 an de berdewam dike. Tîma Sor û Şîn ku sîyê Hazîranê de li Boluyê qonaxa sîyemîn ya amadekariyên berê demsalê dest pê kir, perwerdeya xwe ya 21 lîstikvanan di min rêveberiya rêhenerê sereke Ahmet Çîngöz de berdewam dike. Nûnerê Mêrdînê armanc dike ku bi rêya perwerdeya hêz û kondîksiyonê li gel perwerdeya taktîkî bi awayekî çêtirîn ji bo sezona nuh amade bibe. Mêrdîn Spor ku di heştê Tebaxê de Dê maça xwe ya yekem ya sezona Lîga Yekem ya Tredyolê de derveyî mala xwe bi Umraniye Sporê re werin beramberî hev. Her wiha dê heta maça vekirina sezonê li kampên perwerdeyê amadekariyên xwe bidomînin. Helwesta Rêveberê Real Madrîdê Jose Mourinho li ser çûyîna Vinicius Junior di dema veguhestina havînê ya heyî de di nav nîqaşên berdewam ên li ser pêşeroja wî de hate eşkerekirin. Vinicius Junior di derbarê pêşeroja xwe ya Real Madrîdê de nîqaş û spekulasyonên derketina holê de Real Madrîd demeke hewl dide ku lîstikvanê xwe razî bike û peymaneke nuh bi wî re îmze bike. Vinicius Junior peymana wî ya li Real Madrîdê Hazîrana sala 2027 an diqede. Tê gotin ku Arsenal berî destpêkirina sezona sala 2026 27 an de dixwaze Vinicius Junior îmze bike. Bi awayekî surprîz rojnamevana Îspanî ragihand ku. Quluba Londonê hemû hewldanên xwe ji bo îmzekirina Vinicius Junior dike. Tîma Arsenalê ji bo veguhestina Vinicius wekî hedefa yekem dihesibîne. Lê belê rojnameya El Telegrafo ragihand ku Jose Mourinho berî destpêkirina sezona sala 2026 27 an de bersiveke rasterast û teqez daye derbarê îhtimala çûyîna Vini bo Arsenalê. Rojnameyê diyar kir ku Mourinho bi tundî li dijî çûyîna lîstikvanê xwe sekiniye. Rêhenerê nuh yê Real Madridê ji qulûbê re eşkere kiriye ku ew dixwaze hemî lîstikvanên wî yên sereke wekî Vinicius di dema veguhestina havînê ya heyî de bimînin. Stêrkê Brezîlyayê di sezona sala 2025-26 an de di tevayî pêşbirkê de ji bo Real Madridê 53 maçan lîstiye û 22 gol avêt. Her wiha têkiliyê Vini bi rêveberên cuda yên tîmê re sezona borî ne baş bû. Ji ber vê yekê Arsenal li ser îmzekirina baskê Brezîlyayî difikire. Raportên çapemeniyê piştrast kirin ku kaptinê tîma neteweyî yê Misrê Mihemed Selah di dema veguhestina havînê de ji bo klûba Tirkiyê Beşîktaş peymanek çêkiriye. Li gorî hesabê rojnamevaniya werzîşê ya Nîkola Şîra li ser platforma hesabê xwe yê X'ê Salah dê mûçeyeke salane ya 12 milyon euro werbigire. Û ji bo peymaneke bi dirêjkirina wî heta havîna sala 2028 an de lihevkirinek pêşîn hatiye kirin. Şîra diyar kir ku li hember pêşxaneya ku rêveberiya tîmê Vincenzo Italiano berdewam dike ku kamptanê tîma netewî yê Misirê îmze bike. Rêveberiya Beşîktaşê pir kêfxweş e ku peyman di çend rojên pêşî de were temamkirin. Her wiha rêveberiya Beşîktaşê hewl dide ku hûrguliyên dawî berê ragihandina fermî ya peymanê bi temam bike û tê payîn ku ev yek rojên pêşî de were temamkirin. Muhammed Salah di dema xwe ya Liverpoolê de gelek sernav, şampiyonî û reqor bi dest xistiye. Navê Muhammed Salah bi gelek kulûbên Siûdî, Amerîkî û her wiha tîma Beşîktaşê ya Tirkiyê re hatiye girêdan da ku sezona nuh ya futbolê de tevlî tîma wan bibin. Êrîşkarê Uruguayî Luis Suarez doh tîma xwe Inter Miami bi serketina bi encama yek sifir li hember tîma mêvandar Montrealê bir, di maçekê de ku hevalî wî yê nû yê Berazîlî Casimiro di MLS de yekem car lîst. Maça ku li Stadyuma Saputo hat lîstin şahidî kelecaneke mezin kir. Luis Suarez di xuleka 81ê de bi penaltiyê yekane gola maçê temam kir û serkeftina da tîma xwe. Piştî ku lîstikvanê navnetewî yê Meksîkî German Bertrem ku ji bo Miamiyê dilîze, serê xwe bi birîndariyeke giran birîndar kir. Maça di navbera her du tîman de heta deqeya dawî jî bi awayekî profesyonel hate lîstin. Lê di encamê de tenê golek hat avêtin û maç bi encama yek sifir bi serkeftina tîma Inter Miami bi dawî bû. Li aliyekî din jî stêrkê Arjentînî Lionel Messi piştî beşdarbûna di Kupaya Cîhanê de hîn jî ne amade ye ji ber ku ew bêhnvedana xwe dide. Her wiha Casimiro ku 91 caran ji bo tîma Berazîlî lîstiye û bi Real Madrîdê re Pênc caran şampiyoniya Lîga Şampiyonan bi dest xistiye, piştî ku vê hefteyê ji Manchester United veqetiya, tevlî tîma Miamiyê bû, yekem car di formaya tîma xwe de cih girt. Temaşevanê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe. Spas bo me temaşe kir. Heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.